Doktor Ekrem Nasan li Almanya doktorekî Kurd e, xelkê Efrînê ye, bêhtirî 40 sal in weke bijîşkekî hawarçûnê li dinyayê digere xelkê derman dike, navendên tenduristiyê ava dike. Diçe Rojavayê Kurdistanê wan alîkariyên tenduristî jî pêşkêş dike, ji bo wir pêşkêş dike. Di van rojên nexweş de jî careke din alîkariyeke baş ya tenduristiyê gihande Rojava. Ew alîkarî bi riya Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî di deriyê Pêşabûr Sêmalka re ji bo Rojavayê Kurdistanê hate şandin û ji bo Desteya Tenduristiya Rêveberiya Xweser jî hate radestkirin. Di nava wan alîkariyan de derman, kelûpelên pijîşkî, jenerator, cil û berg, betanî, pêdiviyên zarokan, şîr û gelek tiştên din hebûn. Doktor Ekrem Nasan berî demekê li Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan li Almanya gilî kiribû, lê doza wî ji aliyê dozgerê federal yê Almanî ve hatibû redkirin, ew jî bi hiceta ku parêzbendî Hasanê li ser serokê Tirkiye heye, ji ber wê yekê Almanya nikare li dijî wî dawê veke. Doktor Ekrem Nasan, pijîşkê hawarçûnê ji Almanya ji bajarê Dargin li gel min e. Doktor tu bi xêr hatî û Selamet ser sero ser her du çavo ez zûr zûr kêfxweş im ku dîsa nîvanê te bim. Ser çavê min doktor ez jî pir kêfxweş im ku dibînim doktorekî weke te ku ev ev bi dehan salan e li Almanya dimîne hîn jî girêdayî welat e, hîn jî alîkariyê dike, hîn jî jê bi dûr neketiye. Te îro yan jî di van rojan de te çi şande Rojava doktor? Zor spas bo pirsê te em kûkê xwe hinda nakin em kuda serê me kuda bilind bû tim kûkê me bêlî ye. Belê tê birê te ez li erdhejê Rojava bûm û Başûrê Kurdistanê bûm û ew dema me transportek amade kiribû temenê xwe nêzîkî 100,000 ta 150,000 euro hemî derman in, ecîzeyê tibbî ne, ecîzeyê tewari in û û xwarinê mandala û şîrê mandala û cilê zivistanê ne. Yanî ev alîkariya ku te şandî têra çi dike diktor? Bi Xwedê ew zor spas bo pirsê te yê zor zor giring e lê em dilopek di avê behrê de jî bê av e. Rast. Yanî birîndarê me belkim bi çîkê agir bisotîne Lê besî 3 milyon 4 milyon însanî me yê Kurd nake ku îro bin şerî de ye û îro bin tengê de ye, îro bin zivistanê de ew çadirê berî sê sala ava bûne arta nameşin. Ew birîndarê me yê li nexweşxana de mane bê derman bê derman in, bê ecîze ne, bê alîkarî in, bê xwarin in, bê mazot in. Ser de jî hîn pirsek hebû tim bi kurdî û bi erebî din dîfaê medenî, paristinî sivîl. Ew paristinî sivîl îro nemaye. Îro însanî sivîl dikeve tengê. Yanî tu nikane here xelkê û laşa bin erdê derxîne û birîndara bin erdê derxîne û teyaran xofê serê te yê te bombardiman dike. Bo wê em di hundir Tibbî tewari de jî di emergency de gerek em fikrê xwe nibênin meydanê û û û yanî em çiqa kanibin ne pir e, hindik e. Hûn dikarin Doktor Ekrem yanî tu li hemû dinyayê geriyaye we navendên tenduristiyê ava kirine. Qet derfet hene yan jî qet plan hene ku hûn nexweşxaneyê mobîl, gerok li Rojavayê Kurdistanê çêbikin? Zor spas pirsekê zor giring e û nexweşxanê mobîl îro dermanê dermanê paristinî merê sivîl e di şerê îro de. Berê şerê sivîl nebû, şerê esker esker bû bes niha şerê sivîl dibe. Ji bo wê nexweşxanê mobîl pêwîst e yek, praksîsî mobîl pêwîst e du, gerek em bi îtîmadê bi ser xwe bikin sê yan her malbatek îtîmadê ser xwe tenê bike. Û ew tişto em amade ne û em tehdîr dikin tişkî wenkî jî em bikin belê. Ev alîkariyê ku hûn dişînine Rojava digihên herêma Şehaba ji ber ku li wir jî taybetî di vê demê de rewş ne baş e. Qet derfet heye hûn bigihînin wê herêmê jî yan jî tenê li herêma meselen bigihînin Kobanê yan jî tenê ew alîkariyê ku hûn dişînin li herêma Cizîrê dimînin? Na, tenê li herêma Cizîrê namîne. Me li Şêx Meqsûdê, li Helebê makînak îsaf me temwîl kir li wir dimeşe û li Şehba jî hêvî dikim erê zûr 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 e ku em tişkî derbas bikin lê çi derbas bî alîkarê me hew, alîkarê miletê me hew. Baş e, tu çûyî Rojavayê Kurdistanê pêwîstiya nexweşxaneyên bêhtir bi çi heye? Ofeke kûr bû ne? Kûr bû. Ez xwe li Angola bûm, li Haîtî bûm û li Bosna, şerê Bosna hemî bûm. Rewşê konkî xerab di wê demê di herbê de wek rewşê Şehba û nexweşxanê Şehba min nedît. Zor rewşkî xerab e. Ecîzî xwe zor kevn in, zor xerab in û ji tunebînê Tişta çêdikin zor spas bo wan û hemî kî li wir maye xizmetî wî nexweşî dike û xizmetî însaniyetê dike. Bi rastî zor pêwîstî me bi hemî tiştî berî hemî tiştî logîstîk rêk vebin, derî vebin û em karibin alîkarî bi xelkê gînin. Ew berî gişt û gerek e. Ev alîkariyê ku hûn dişînin Rojava ji ku derê ji we re tên? Hûn çawa peyda dikin? Piriyê xwe ji Ji Almanya hat. Ez spasiyê Arbeitersamariter Bund li Wiesbaden dikim, bi taybet Doktor Michael Wilk ewî zor alîkarê me kir û bi zor karê teware ji katastrofê paristinê katastrofê Wiesbaden bû. Êdî jî malbatê di malbatê di me Kurda bûn, Alman xwe bi xwe bûn. Ji bo wê hemî tiştî de hebû yanî hemî me alîkarî kirin, hemî milet alîkarî kirin. Spasiyê min bo hemî ya re. Telebe bûn, telebeyê mektebî malbat bûn, malbatê Kurdê me bûn û û bi taybet jî ew xelkê me yê Wiesbaden bû. Ne zehmet e doktor yanî derbaskirina wê alîkariya tibbî, pijîşkî ji Almanya, ji Ewropa ji bo Rojavayê Kurdistanê hûn tu zehmetî tê de nabînin yan jî bi rehetî derbas dibe? Bi rastî zor zehmet e. Zor zehmet e û û nimre yek gerek em giranbînê xwe bidin li herîmê de çi li wir mera konê li wir peyda bike. Piştî mela wir konê peyda bike ne pêwîst e ku ez ji Ewropa bam wê derê ma bînî şeş heft dewlet û hîn dewletek jî heye ecîb ecîb e. Doktor berî berî bêjim spas xatir bixwazim te li cem dozgeriya federal ya Almanî li dijî serokê Tirkî gilî kiribû lê ew giliyê te hate redkirin yanî dozgeriyê qebûl nekir. Edî temam bû yanî edî dawî lê hat. No, no, no. No, no, dez, giliyê min ne red bû. Dezgeriyê General Bundesanwalt rayê hikûmetê Almanya ser meselê do. Aha. Ne, ne red kir. Û û bi votinê bilaks rêk min re vekirin ez herim Yekîtiya Ewropa mehkemeyê bilind lê gilî bikim û û ne negot rast e ne rast e heq e ne heq e got rayê me hikûmetê me yê Almanya ku serok dewletê Tirkû hesanetî xwe heye. Bes ew hesanetî xwe ewî naparize ji ceraîmê didê însanê ye. Ji bo wê rayê dewletê xwe xeber da ne dawê min red kir. Lê ema berdewam nekirin yanî. Yanî dawa venebû. Dawa venebû çunkî rayê hikûmetê xwe xeber da hikûmetê federal û bi wê rengê gove got no ez nikan bikim rêk ji bo min vekir ku ez biçim mehkemeyê Ewropî bilind. Aha yanî tê tê berdewam bikê tê li cem Yekîtiya Ewropa gilî bikê? Erê. Belê. Gelekî spas. Doktor Ekrem Nasan pijîşkê Hawarçûnê ji Almanya ji bajarê Darkin. Spas bo te, spas bo tîmê te, spas bo hemiya re û hêvî dikim em hemî piştê hev bigirin, hemî alîkarî hev bikin di vê tengê de xînc me kesî me tune ye. Rast. Gelekî spas doktor. Zor spas were. Mala te ava.